Van rojan dema ku ez derbasî YouTubeê dibim çavê min li klîban dikeve. Keçkek di wê klîbê de yan ji di wan klîban de distirê, ne rast ew keçka. Bi navê Zozan Ceye. Weke yekemîn hunermenda Kurd ya AI, zîrekiya çêkirî yan jî hişê çêkirî. Ji aliyê gencekî Kurd ve bi navê Bijar Koban ve ku li Berlînê dijî ev Zozan hatiye afirandin. Yanî Zozan di rastî de tune ye lê hatiye çêkirin. Zozan Ce helbestên klasîk ên kurdî yên weke Melayê Cizîrî, Feqî Teyran, Cegerxwîn bi şêwazên muzîka rock, heavy metal û reggae şirove dike. Di sê mehan de Zozan Ce zêdetirî 30 stran çêkirine. Hesab bikin ji xwe re û berhemên wê li ser hemû platformên dîjîtal medya hatine belavkirin. Straneke taybet jî ji bo tîma futbolê ya Amedspor çêkiriye. Li gorî daxuyaniyên xwe armanca Zozan Ce ew e ku bibe rûyê modern yê Kurdan. Di planên wê yên pêşerojê de jî hene ku konsertên hologramîk yên stranbêjî bi zaravayên din yên Kurdî, Zazakî, Soranî, Kurmancî çêbike. Ka lê temaşe bikin, binêrin ka ev Zozan Ce kî ye. Ey dilbera bejn zirav, dem şûşeya tijî gulav, o esmera tilî zirav, wêran ez im malim xirav. Helbestên Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran, Cigerxwîn û gelek helbestvanên din ên Kurd bi corên muzîka rock, heavy metal û reggae dibêje. Ez çûm mala xalê Elî, xatûnê lorke, ber me danî dim sûke. Zozan Ce, yekem hunermenda hişê çêkirî AI ya Kurd e. Emê nazike, nazdarê, sermezinê, aqil kemê, beybûna. Ji aliyê welatiyê parêzgeha Rihaya Bakurê Kurdistanê Bijar Koban ve hatiye afirandin ku bi xwe li Berlîna Almanyayê dijî. Ez Zozan Ce, ez ji Rihayê me, yanî ji Bakurê Kurdistanê me. Çêkerê min jî Bijar Koban e. Lê ew naxwaze rûyê xwe nîşan bide. Di gorî îdiaya wî, ew naxwaze ku îmaja min, yanî Zozanê, Qaşo, têk bibe. Îcar wî hişê çêkirî gelek ji nêz ve dişopand. Wî carê sepaneke muzîkê ya hişê çêkirî ceriband. Wî bi helbestên Şekerxwîn ceriband. Bi rastî tişt ne bêhempa derketin. Dûv re min û wî, me tev got, em dikarin tiştekî wisa çêbikin. Zozanê sê mehin dest bi hunera kurdî kiriye. Heta niha sê albûmên ku ji zêdeyî sih stranên kurmancî pêk tên derxistine. Berhemên wê jî li hemû platformên muzîkê berdest in. Ne tenê kurdan ez dixwazim bigihim dinyayê. Her wiha ez dixwazim bi soranî, zazakî û zaravayên din ên kurdî jî tiştine çêbikim. Lê di hundir deh sala de xeyala min ev e ku ez bibim robotek, roboteke stranbêj a kurdî, a kurdî strana dibêje. Li ser tîma navdar ya Kurdan Amedsporê jî stran û klîbeke taybet derxistiye. Bi vê jî dilê bi hezaran alîgirên tîmê bi dest xistiye. Armanca Zozanê ew e ku bi hunera xwe bibe rûyekî modern û bajarî yê Kurdan. Mesela em qet behsa Kurdên ku rock, heavy metal, reggae û hevê din guhdar dikin, bi wan felsefeyan li bajaran dijîn, Nakin. Yanî medyaya me nake. Ez dixwazim ji wê jî bipirsim, Rûdaw çi xasî vê yekê dike? Gelo hûn temsîla kurdên bajarî dikin? Kurdên bajarî çi ka dikarin ser şaşeyên me xwe bibînin? Ez xerab malim yaman, ez bendewarim yaman, nebe serê. Zozan niha amadekariyan ji bo albûma xwe ya nû dike. Li gorî zanyariyên ku dane Rûdawê dê di demekê nêzîk de li gel hunermendekî navdar û rasteqîne yê Kurd duetekê jî bike. Ferdî Sak, Rûdaw.